Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve afdalus salati ve etemmu teslim. Ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Amma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi teala ve berekatuh. Berêd min, vê rûno mijwar û qissetê heyotê xwe me hewl do, welakin bi şeklekî muxtasar e. Tiştî nîhane hîn mijwar û me hewl nedoyî ekê hîro jiwar û hewl dim înşaellah bihê Xwedê. Min got, Çaxê ez çûçik bîm elhemdulillah Rebbil Alemîn tiştînî Xwedê Rebbil Alemîn do min henaro do min wekî meselen duayê min meqbûl e bi şekil mubaşer elhemdulillah tiştîkî min dixwest bibe bi emrê Xwedê dibî yanî Xwedê Rebbil Alemîn yanî eyî îş û eyî tişt Xwedê ez feykirin nedim hoşa Xwedê Rebbil Alemîn eyî îş. Salê 92 vê çaxna teqrîben ez dew şeş salî bîm hana teqrîben dew şeş salî bîm a dew şeş ez ketim dew hefta vê çaxna. Ez çûm aşkê xerbî min xwe celiqim min wê do kir teqrîben heft mehe min kir. Dew şeş salî bîm dew şeş salî bîm. Milet dîn hevo Şêx Hesen yekî çûçik e, ewelî emrê gende meqûlê hevo mirin ê bişû û xwe celiqe û der û vê ilmî konê meselan xwe celiqîyo bike. Ekonim bi ê Xwedê Rebbilalemîn bi fedlê Xwedê Rebbilalemîn. Elmuhim fetrok çû Ez wê do bîm, ev fetrok mam wê do, milet elimî min diçûn dihatin, ê nexweş dihatin cem min, ê bi navê min dibîst dihatin cem min, digotin Şêx Hesen, Şêx Hesen. Hevalê min du ode, du ode cem min hebî îçî camiyê do, oşkê xerbî, min got heval nû do dide, du ode hebîn, ti ji dibîn ji milet, yekî mêr û yekî jin, ti ji dibîn. Yek hebî Xwedê rehmî xolêkê dîben bî, me rind hevdu nas dikir, diçû cem min û dihat pir ji min hez kir. Vê çixino ne zewicî û ne xwe û tiştik tune bî vê çixino. Solê nû çoro ez zewicî min reco. Solê nû sisê ez çûm reco min xwe celiqe kir heta nû şeşo nû çoro ez zewicîm. Nû dide el oşko bîm, oşkê xerbî bîm. Teqrîben heft mehe wê do mîm, em wê do mom. Elmuhim milet Dibîstin Şêx Hesen, Şêx Hesen heye, şêxekî me kin hatî aşikê xerbî, em herin der. Wellahî heta sibê min xew nedikir, dest milet diçûn dihatin cem min, hev nexweş e, hev piştîgîn de, hev êkê bizewcê û hev nizam çi û hev mişkilo îla ê xêr zelêk. Dihatin milet bi heşerê dihatin cem min. Du û de tiji dibî. E ku do diçûm Milet min nas dikirin digot hev Şêx Hesen, heva Şêx Hesen. Ê dihat cem min elhemdulillah ê nexweş bî mesela çê dibî bi emrê Xwedê. Rokê ez birim Cindirêsê. Yekî nexweş bî feqêre ketibî nav ci wekî nîv şeleb lê bîye ketî nav ci. Min dî qîzî gênde jinê gênde bon min kirin got Şêx Hesen bilo xêro te bi tikê werê ser kulfetê min bixwînê qîzê gênde got bofkî min e. Min got ser serî min ser çavê min bes ez werim Cindirêsê ez ê werim cem we diwerim ez ê xeber badim. Elmuhim ew ê do çîn bi yekî ro ez çûm molê wan ez ketim hindir min sekir fiqêre înov cido xwe dirêj kirî. Rob ser selam aleykum xalo we aleykum selam Umer mezin bî kolik bî 65 solî bî teqrîben heftî solî heye selam aleykum selam go ehlen yarim şêx Hesen bûrin wer rûne fiqêre xwe dirêj kirî dibê qusûr av ke nikar robin min go zirar tine Xwedê ji te razî bî ciyê xwe be. Şêxê min salekê ez ketim nav cih piştê min dêşê derî min dêşê min ti tixtir nehiştin ji qîzê gende mezin e jî kulfetê gende Şêx Hesen bilo xêro te bê dikê çi bike min got robin ji vir derkevin kesî êkê cem min nemîne ez û bofkî te got temem Şêx Hesen ser serî me ser çavê me derketin çûn ez rûniştim min xwend ser gende wekî 20 deqe min xwend ez bon Xwedê dikim ya Reb ya Allah ya Allah ez bon dikim û dixwînim dixwînim ser gende. Allahumma salli ala seyyidina Muhammed. Çend deqe tine ye min got xalê min got çi Şêx Hesen min got rob rûne. Got bilo qîzê min warê min got na bi tenê tu kê bi xwe robê. Destê xwe hano ew kir dîno ser dûşek gende nov dûşek bî. Wela min se kir xwe celisand. Xwe dûxri kir. Min got bi ê Xwedê robe wekî berê. Got şêxê min ez nikarim nizam çi. Min got têro be, bibe ya Allah ya Xwedê. Bibe tewekkeltu alallah. Got ya Rabbî ya Xwedê tewekkeltu alallah. Wellahî Rabbê min dengê min dibîse û zaniya dibêm çi nabêm çi. Min vê ro wa got robî ser xwe meşî. Hana ber dîwêr çikê dîwêr girt û meşî. Min got vê dîwêr û vê çûtikê bimeşe. Min got derkev derva. Nîvonê gende hebîn û jinê gende, qîzê gende gî derva li hewşê rûniştine. Robî derket derva. Qîzî gende û jinê gende dîn dîn bîn bezên hatin cem gende. Şêx Hesen bofkî min dimeşê nizam çi. Min got Sellî al nebî, sellî al nebî, selewat bikişî ser novê Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Min got bi ê Xwedê tiştî çetin tine bi ê Xwedê, bi ê Xwedê Rebbil Alemîn. Wellahî Robî meşî tiştik ser gende nema. Vi derê her kî çû novî min belo bî nov milet. Şêx Hesen ê derê cem gende nexweş çê dibê. Ê meselen îşik gende heye meselen bi ê Xwedê derê cem gende jê re dua dike dixwîne îşê gende dimeşe. Fedlê Xwedê elhemdulillah Rebbil Alemîn. Navê min hîn belo bî. Rokê min ez li malê me min seker li qapi xistin yek hat cem min got Şêx Hesen bil o xeyro te bê. Min got xeyr înşallah. Got jêranek me heye jinik e. Min got ê. Got çêlê gende dizîn birine û heva fiqêre hebkî didêgrî êkê bibe ecê bimrê. Min got kî şox birin got saetkê tine nîv saet saetkê birin ez hatim ez ê te riwe dibim. Ku derê got Cindirêsê. Got temam. Ê min ser kirana wextê min riwe got û jinik jî yanî ew bûye ez ber gende ketim. Min got xakê min. Bi ê Xwedê û bi fedlê Xwedê Rebbil Alemîn û bi îznê Xwedê Rebbil Alemîn vê çêla nagînê Efrîn, vê çêla ji dervo Cindirêsê norê. Welew çîşkê çû bi ê Xwedê êkê nerê ti dero, êkê biftilî bi ê Xwedê Rebbil Alemîn. Şêx Hesen min got rab her mal, welleh eyn hano min got her malê xwe, yella tewekkel elallah herin mal, bes xeber gîştin we werin min re we bibin. Got Şêx emrê te, min got emir ne gerekê min e, rob ser xwe. Ê min berê der tişto nabim. Ê hediyê didê min ez dibim. Ê nedo ez nabim. Wellahî Rebbê min dibîsê. We îz royî din mêrik û jinik hat cem min. Şa bîye, ferehlimîş bîye. Şêxê min, Şêx Hesen. Xwedê ji te razî bê. Xwedê û pêxember ji te razî bê. Xwedê emrek dirêj bi te dû nizam çi çi. Min got emr ke xaltîk çi heye xêr înşallah miro bibe. Got wellahî be'dî ez çûm ji cem te do ez çûm. Min xeber do hikûmet. Hikûmet lê gerî nîv saet tinayî çêlê min honî yek heye dizî kirîbî mokîne û derê temo xeber do hikûmet înî muwasefetê çêl honayî lûnê xwe hono yew der înî cem gênde çû nîv saet tinaye xeber don gênde çû mexferê go havo çêlê te go erê wa îzmêrik wê do jî ê jê ro dizî jê ro fitilîn ho cem min go dê go xwedê û pêxember ji ser ro zî bî île xêr zelîk min go xelas hemdulîlah. Emrê te nizam çi min got xakê min vê fereh yanî hana tu ferehlemîş biyê cem min malê dinê gî dikey. Rokê dîsa jinkik cem me li aşikê xerbî jinkik hebî qîzê wêsî xwedê rehmê xwe lê ke yek hana elberekî bî vê çaxna emrê gindi çel solî bî. Ehbabê min, ehbabê pêxember sallallahu aleyhi ve sellem. Qîzê gênde hindo bî teqrîben 40 rû hindo bî. Mexfer tu mexfer nehîştin, tu gundo nehîştin, tu dero nehîştin, heta çûn gundê me çûbo na çûbûnê cûmê wê do, tu dero nehîştin, ne kefer seferê, ne kuro, ne gurdo 40 rû lê digerin. Rûkê ez zî li malim min sekil li qopê xistin weîz bofkê qîzkê mezin bî bi emir bî hew jinê xwe hot cem min selam aleykum min got aleykum selam got ya şêx Hesen Allah yirda aleyk min got xêr emir ki got qîzê min qîzê min çel rû muhakê û deherû em nizanin li ku derê ye. Şêx Hesen hona ber min gerî hona dilê min pir bi rehme wextê min dî hona ew bûye min got Sellî alen nebî sellî alen nebî aleyhî selatü weselam xeberê min jê heye înî qîzê ginde hindo bûye bes nehat cem min û min jî min got înşellah ê bibîne bê Xwedê bedî min re we got ez çîşkê hona min gul xwano min gul xwano min gul xwano hevalê min Rebbê min dibîsê ez dibêm çi nabêm çi ho ez tiştekî cem xwe hewl nadim no wella min gul xwano Min got ya wêsî û ey Şêx Hesen Findan. We di oşko hinek hene erebî den dikirin, min re jî bi erebî den dikirin. Kurmancî min pir giran bî, ne el hela mezin bîn min xwend de. Got fedel Şêx Hesen. Hana milcîkî nirî ez ê rûniştim ha îçê hewşê bes oçaxa yanî çê xwe yê tê dero xwe yê tê li oşko comî de. Hana mil derekê nirî Min got wêsî? Got neam şêx. Min got şeyê fedî ki şecera? Got ê. Min got vê dorê wê do ê mezin te dî voyî serî çê? Got a. Min got tê herê nefs vê cîyo do tê li qîzê xwe bigerê. Got çi? Got ez te re dibêm tê herê vê cîyo tê qîzê xwe bigerê. Got Şêx Hesen tu dibê çi? Got ya eynî Allah yerda aleyk her li qîzê xwe wê do bigere. Fiqêre gênde nikonê. Temam şêxê me temam. Ez ê xeber bi te didim çi min re çêbî ez ê xeber bi te didim. Min got meş. Lê xist hat cem lawî xwe. Lawî xwe dêrektor vê xist û yella nefs vê cîyo dêkê ginde, hevolê ginde, cîronê ginde çend mere çûn êkê lê bigerin. Temam min vê re got herin wê do lê bigerin. Qîzê wa wê do ye. Eyn vê şûrê min vê re kir ha. Lê xistin çûn. Hevalê min berdî gîştin bin dorê do wê do bîrik heye. Bîrik pir kevin e. Bîrik pir kevin e. Yanî teqrîben kûrbînê xwe 4-5 metr heye tine bes xweyê tê. Erdê xwe xweyê tê. Dibên berdî gîştin wê do sekirin we îz bîn heye bîn. Bînek nexweş heye. Got de belkî heywanek tiştekî fatisî mirîye. Got em nizanin temo lê digerin. Berdî gîştin vê bîrê sekirin î çi do? We îz Qîzêgên de mirîye î çê vê bîrê do mirîye. Qîzek masûmê ne elberekê ye, elberekê yanî nizanê çi dike çi nake. Bi hîvorî ji mal derketî, tim dikin û de ser digirin, de çû hono derketî ji mal kes nizanê derketî û bi şev meşî meşî masûmê meşî gîşt vê vê dorî do, gîşt vê derî, gîşt wê do û ket î çî bêrê do ser sêrê ket î çi vê tonî mir çel rû teqrîben vê tonî î çî bêrê do mo. Erê wella. Derxistin, milet gî çûn bi ez heke erûn şiş xwe ro lê milet sêr dikim. Çû derin gî bi dîrektor derin xeber ji min re got Şêx Hesen qîzek wê do derket şûnê te gotî. Got temam temam. Çûn bi dîrektor û makîne û milet û hikûmet û der gî çûn. Çûn fiqêre bi zorê derxistin orta gî piyê perçe biyê ew kirin tûr. Tabîb şer'î dî û el erbea şîn honî me defn kir û der û subhanallah hono vê qîzo ew bî. Vi derê orto tezî ez kudo derim tim ez derim cem wan rû bi rû tezî heye ez hedîs hewil didim milet herkî çû hîn bi navê min bîstin Hevû tiştik ne hindik e. Walla qîzkeke ji aşk û hindo bî çel rû şêxê wan Şêx Hesen çûbano şêxê çûbano hew dî. Hew derxist. Ya Allah. Milet, milet diçûn dihatin teziyê ez jî diçûm hîvorî mesela rûdiniştim min hedîs min hewil dido. Ez jî rûniştime weîz milet sual ji min pirs dikin Şêx Hesen ser umûrê dîn û der weîz yek wê de rûniştî got Şêx Hesen ekê tiştîkî bibêm tikê neqherê. Min got bûrin deng e, tikê bibê çi? Deng e. Got şêxê min qenaetê min ne bi şêxo hene û ne bi ewliyo hene û ne bi tiştik heye û ne bi ucoq heye. Min got qenaetê te tune ti zanî. Hevo îş li te diftilê. Allahumma salli ala seyyidina Muhammed. Min got tu çi dixwazî? Qasdê te çi ye? Min re win dene. Qasdê te çi ye? Gotê ji min re hewal dê îçî berîkê min do çi heye cîzdan cem min heye çi qasî pere tê do heye tê ji min re hewal dê. Heger te hewal do çi qa tê do heye ez zanim win şêx in û qenaetê min ê çi bibe bi şêx lero. Û heger te hewal nedê qenaetê min bi şêxo bi ewliya û bi tiştê doro tine ye. Ev were dibêm orto milet bi novê min bîstin gî dibên Şêx Hesen Şêx Hesen Şêx Hesen û hevo 20 Got ekê sekim hev çi til şêx hevo yanî êkê min bicerbînê. Min got ê. Got se tu şêxi tê ji min re awil dê. Min got ez zanim çi bi cîzdanê te do heye. Qeyne ez çi me ez di qolê xwe dê me ne tişti me. Got şertê min hev e. Teyib. Wextê min re we got hûn zanin meselê şêx Luqî we çûye. Û milet rûniştine Milet gî rûniştine. Min got milet li min binirin, li min nirîn. Min got ez kê şûrik bikim. Min got ez kê jê re hewal dim çiqasî îçî cizdanî gênde heye. Heger doxri derket, heva hîşev xewnok e, bi ê Xwedê. Û min got se vir derket. Wabê em gî vir re dikin. Şêx tine ne şêx liqo tine na û coqayî ne tiştik heye. Hûn dibên çi? Min lez jê xûlibîn got eybe lo tu çi vê şorê dikî? Min got bêlin. Temam xelas. Min got çi rayê we heye? Got şêxê me tu zanî. Yekî cem gêndin rûniştiye. Min got wer cem gêndin? Hot. Min got cîzdonê xwe derxîn derxist. Min got milet pêşê we gişt ku di sid wereq du perçe îçî cîzdonî gêndi heye. Tu be hero nemî cîzdonî gêndi min dî û ewel merre vê însano ez tim nabînim yanî ji gund e bes min nedidî yanî. Min got milet îçî cîzdonî gêndi di sid wereq hene du perçe ne. Cîzdonî xwe mêrik de do gêndi. Min got veke cîzdon vekir. Seke, wellahî Rebbê min dibîsê. Cîzdon vekir, pere derxist, we îz di sid wereq di perçe ne. Mêrik cîzdon vedike, îçi do sedike, berîk sedike der, belkî zêde hebe, wereqê, du wereq, pênc wereq. Di sid wereq di perçe derketin wekî min vê re got. Min got te dî? Te dî? Min got bes ekê tiştekî bi te re bibêm, şêx gî ne wekî hev in e û tê dilê me re nizanê û her însan tê nizanê çi yê ne çi yê cem Xwedê Rebbilalemîn. Bi îznê we cemaet ez kê robim. Ez tiştekî hona ez ew bîm deyiqîm bes bi xwe do yanî. Min got bi îznê we ez kê robim. Selamu aleykum. Şêx got rûne min got ez kerim vehesim Xwedê ji we razî be. Selamu aleykum. Ez çûm bû. Teqrîben saet duho bî. We ê saet yek bi şev taq taq qepi dixînin. Saet çend o? Saet yekê hîvorî. Min çû min vekir kî hot? Yekî hotî got selam aleykum, min got aleykum selam. Got şêxî te nos kir? Min got no. Û şevraşî çikê? Got ez birokî voyî ê hîro bi te ro deng kirî û ser meselê pero cîzon min got ehla wesehla ser serî min. Min dî yekî din vê royê bes çîşkê wê do sikinî nehat. Min got bûro got no şêxê min ez kê herim Xwedê ji te rozî be. Min got emir ke xêr îşallah. Got şêx Hesen ez têm lingê te, têm destê te bes wana birokî min semih ki. Min got xêr e, xêr îşallah. Got xêr e. Got wer seke çi hatî serî gende. Min got çi hatî serî gende? Bes min re hewl dane ku her hebok ho qosko bi conî gindi derket. Ku her hebe hono. Got eywa. Min got no ko derket? Got teqrîben saetkê du saet heye tine ye vê hebeno bi conî gindi derketî. Got duxilînê, duxilînê, duxilînê êkê dest bimrê nikonê xewkê. Şêxê min ez têm destê te. Min got estexfirullah we etûbû îlallah vê şûrê meke ez qûlê Xwedê me. Ela kullên dilê min bi rehm e û ne min wekirî Rebbilalemîn wekirî. Ela kullên minî bi dilê xwe de minî semih kirî. Bes vê re bibe li belo cok din qormîş îşê şêxo der nebe û xaseten ez hevon min nas nake. Îşê min bi ê din tine ye. Bes bilo qormîş min nebe cok din vê şûrno cem min neke. Recaen. Got xelas Şêx Hesen ser serî min meqhere lê semih ke û nizam çi min got ê min minî semih kirî. Xwedê Rebbilalemîn semih kê. Min got herim wir û înşaellah bi ê Xwedê tiştî ser gênde nomîne. B'dî teqrîben saetkê du saet heye orto mirin, hebê gênde mirin, tişt conî gênde nebû. Jininî hene, çor jin hene ji Kefer Sefrê hatin cem min nexweş bîn dimnî vê miletî ê dihatin cem min ê zehmê. Hatin cem min gotin Şêx Hesen. Min got ê borin. Got me ti tixtir û ti dero nehîştin. Hevona bi hev re hatin jin. Ê ez ê nexweşim serî min dêşê, ê din piştê gênde dêşê, ê din nizim ku der gênde dêşê. Min got ser serî min ser çavê min ehlen we sehlen ji we re. Min ser vana min xwend. Her çora min xwend milet gî bi dûre rûniştin û dûrê wan hat. Me serê xwe hewl dan, me ti tixtir nehîşt, şêxo nehîşt, nizim çi û çi û çi. Min ser wan min xwend. Tu çû bî? Got, Wellah şêxê min piştê min rehet bî elhemdulillah, serî te çû bî elhemdulillah, lingê te çû bî elhemdulillah. Bi şekil mubaşera elhemdulillah fedlê Xwedê Rebbil Alemîn. Min got elhemdulillah ji min re dua bike. Lê xistin çûn. B'dî çend rû xeber ji min re tê tê çi xeber çi ye? Şêx Hesen çor jinê ji Kefer Sefrê hatin cem te min got ê temam. Ez an çor hatin. Got hevno çûnin nav gund gotin innî Şêx Hesen em ser destê Şêx Hesen çî nebîn em çûn tixtir em çê bîn. Min got hevno we gotin? Got erê we gotin. Min got temam. Min got ya Rabbî tu zanê. B'dî te û bi fedlê te ya Rabbî heger ser destê min çê bî ew ser tixtiro ya Rabbî tu zanê. Ya Rabbî tê heqê min bibê. Tu zanê ya Rabb. Min nifiro lê nekir ha. Cara tor emrê xwe min nifiro min kesê nekirî. Ez newîrim. Ez newîrim. Bes cakê ez ji yekî xwelî bîm bi makîne mir. Makîne ortê bisikilêtê gên dixist. Hew jî ez jê xûlî bîm û ne qasdê min hono bî. Ez newîrim ji kesî biqeherim ebeden. Wella heta nokno. Heta nokno heta vê deqê jî. Min got ya Rebbî tu zanê wellahî xeber yanî rokê du ro tu nayê kî ji min re xeber honî mêrî metê min Xwedê rehmê xwe lê ke xeber ji min re honî got Şêx Hesen te vê jinono te çi kirî? Min got kî jonî jino? Got vana dike fer sefirê min got çi bî? Got te tişt nekirî? Min got no. Got hevno her çoro her çoro ketin nov cido î nexweşin e. Min got wellahî ez nizanim xeberê min jê tune ye de Xwedê rehetiyê we bide înşallah. Ev ne zembê min e min tişt nekirî. Her kî çû milet bi novî min bîstin. Şêx Hesen û Şêx Hesen û Şêx Hesen nexweş dihotin. Ê meselen wera ser ginde heye, ê nesîbî ginde veno bê. Ê yanî elhemdulîllah ê dihot bi fedlê Xwedê îşî ginde dimeşî. Temo dersî çûnê Wextê min ser qissetê heyatê xwe min ji we re hewl da bi tefsîl innî çûçiki do innî Xwedê Rebbil Alemîn dayî min û heta vê deqê no ko yek nexweş bê ser do bixwînim bi ê Xwedê kê çê bibe. Vê rûno jinkok ser jinkek ser bes mubaşer ser tîktok demo rû bi rû saet dew yeko hîvorî ser tewqîtê Tirkiyê e bes mubaşer ser tîktok vedikim heta saet yekê hîvorî. Ez rû bi rû vedikim. Navê TikTokê min Kinûz El Enwar wekî qenotê min ê mezin. Ez vedikim jinkek min re got ya Şêx Hesen immî me'a merad seretan id'î le xel Allah ytewil bî umrek. Yek hera ber min digerî û du dogirî ser gês derket. Min got temam min ser gên din min xwend. Min got Xwedê rehetiyo bide ez yewno dilê xwe do jê re dua bikim. Ba'dî çend rû dîsa jinik ji min re şand ser gês derket. Ser çi? Ser bes mubeşer ser TikTok. Got Şêx Hesen eriftnî? Min nas nekir. Min got na. Got lek Allah yewefqek ente iş ente iş hel insan? Min got ya Reb ecebêkê bibê çi? Walla min tişt nekiriyêkê bibê çi evo? Ya şêxê ente iş yanî ente iş şo? Ente emrek xerîb, emrek ecêb ya şêx. Min got eceb xêrî çi heye çi? Min got extî çi heye iş fî ihkî çi bîye? Got dê ba'dî te wextê serbest min te ro deng kirî û te ser dêkê min xwend û te jê ro dua kir. Min got temam. Got heftok gende mayî êkê herî muracea me'nê meselê nexweşî gende ê seretan. Merad seretan vê ro heye kitel vê vê gende ro heye. Zikî gende me'dî gende kitel kitel seretanî yê. Min got ê, got çû cem tixtir, tixtir jê re fihûsat çêkirî, got tixtir dîn bî. Temo tixtirê ginde, tixtir dibê aqil sêri do nemo. Min got xêr e? Got tixtir gotî ya extî, ser re qîzê ginde. Got ya extî, immek ma inde merad seratan, inteha merada, ma fî şî isme seratan. Temo berê tehlîl cem ginde heye, berê sûret. Wê do sedikê û noko sedikê dîn bî. Qîzik dibê wextî min ro tixtir we got got min bi serî xwe min Hesan min got Şêx Hesen Şêx Hesen Şêx Hesen. Min ro we got hano fiqîra şovî ye û nov hoq û milet ho di sêsid merim min ro hene ser bes mubeşer. Min ro dibê tu çitil însan ya şêxî Allah yirda alêk immî tabet min merad seretan. Min got elhemdulillah Rebbil alemîn hevû fedlê Xwedê Rebbil alemîn ne fedlê min e. Hevû fedlê Xwedê min e Rebbê min e elhemdulillah. Û jinkek din heye mezin bi emre, hew jî kitlet seretaniyê piştîgên de heye, nexweş bî, min jê re xwend, min jê re ecamet çêkir, pîr bî mezin bî, vê xwînê pîs min jê derket, hişk bî û çê bî, vê nexweşiyê jî jê çû elhemdulillah. Nexweşî şekir elhemdulillah ser destê min çê bî fedlê Xwedê. Şelel nisfî bi fedlê Xwedê Rebbil Alemîn çê bî. Hevalê min pir tiştî nî hene yanî ez ê bilmuxteser ji we re hewl didim manî win şêxê xwe nas kin. Wextê ez diçûm ser minberê min xutbe min dido xoceler berê xutbe bi heftokê xutbe hozir dikin. Ê min ez diçûm ser minberê wellahî min nizanî ekê bibêm çi ser xutbe we înan dikin. Ez ser kursî rû diniştim heto xoce azan dido ekê xutbe bidim ne. Bîmucerred Elyewm seetekellem anî zeka. Bes hone ket aqilê min eke îro ser zekot derkim. Subhanallah fiyudat Rabbaniye ji min re vedibe. Sanki ji min hokê de me hazir kirî xutbe. Wa didim nîv saet sêrib saet û vê wereqa yanî elgayib ez ber min xutbe min dido caro min wereq destê xwe nedigirt. Hemdulillah hemdulillah. Fe Ewê me elhemdulillah pir elhemdulillah Rebbil alemîn fedlê Xwedê Rebbil alemîn hevo dondinek Xwedê Rebbil alemîn dayî min hev jî ji qissetê Şêx Hesen îşallah dersê sisiyê ez jî dîsa ji we re hewil dim qissetê Şêx Hesen qissetekî mişwîqa. Û pir hener hene û pir tiştînî hene elhemdulillah. Ê min ciddê min Îzziddîn Ebû Hemra û coqê me yê hevo teqrîben 850 sol rehmetî bîye. Teqrîben 850 sol erê pir ji me hez dike. Ê tê bibe şêxî tayb mirî 850 sol ez zanim. Welakin ruhiyen pir ji me hez dike. Erê pir ji me hez dike. Henerî ginde me kine. Xeyûr ala wlado. Yanî kî qormîş qiçkî ginde bibe, awî ginde bibe, henerî ginde pir e. Paşê gotin. Elhamdulillah ala kul hal û înşaallah bê Xwedê em ê dîsa ji we re qisetê xwe ewil din dersê siyê înşaallah bê Xwedê Rebbil Alemîn heger hûn dixwazin te'lîqat yazmîş kin ji bîr mekin îştîrok kin ê îştîrok nekirî qenotê me belo bikin Xwedê û pêxember ji we rizî be Xwedê Rebbil Alemîn me were rehmê wîn jî û ummeto Muhemmedî sallallahu aleyhi ve sellem ew kema qale aleyhi selatu wesselam ne'ûzu billahi min kulli ziyadetin û nuqsan Subhaneke Allahumma ve bihamdike ve la ilahe illa ente aleyke tewekkeltu ve ileyke enebt ve enne Muhammeden abdike ve resulike sallallahu aleyhi ve sellem. Ê nexweş e, dixwaze wan ser besê min TikTok saet 10 û 1 hîvorî rû bi rû ez ser millet dixwînim yo tefsîr ehlam yo hediyek derdê ginde heye meselen ji min re hewl dide îlacê ginde didim û çê dibin û rihet dibin elhamdulillah sakin te'lîqat ser TikTok çûye Xwedê ji we rozî be. Wesselamu aleykum ve rahmetullahi teala ve berekatuh.